برای تماشاوان خوبونه جی برنامه مجارک و میوانک امی هنکی روشا سیاسی بنرخین و میزانن 28 سبات 2015 ل دولما باشه مطابقت کاتبی امضا کردن و الگوی به پروتکل رهبری گلی کرد برز عبدالله öcalan خواستو کو ایدی پنگاوا آشتی سیاست دموکراتیک و دیسا پنگاوا که دموکراتیک به دست بکرن و جبانا ویجی بانک الحکومت کربو کو ایدی داویل شهر بینن داویل به پیواژوی بینن دو چرچوده خواستو کو ایدی پیواژوی بنو به دست بکرن پشتی پروتکل هات امضا کردن شونده د 5 نیسان ده هفدیتن بدای بو و اف پروتکلجی به انجام با اما سربه مجاری به سیاست مدار برز تایپ تمام باخون برز تایپ تمام و مخیراتنا بس نقطه دبی ولی سری دماغ اف پروتکل هات امضا کردن برای پیواژو چوبو چما پیوستی به پروتکل کوسا هات دیتن همکار هنکی برای قلاب پیواژو بریوک بله اساس 28 آذار ارتباطه تاریخ تکوشینا آزادی گلی کرد و پیواژویا تکوشینا هبونه یا گلی کرد مرحله که گرینگه تیزانی 2013 دست پیکر حتی 2015 هفدیتن و مذاکره دناوبرا تفگیر آزادی کردستانی سیاستا تفگیر سیاسی کرد و دولت ترک یا که به 8-9 ساله به فلسفه به فراست انکار تفگیریا مذاکره و هفدیتن پیک هاتن هرچه از دوان مذاکره دان دولت ترکیه یعنی اقتدار AKP نه صمیمی وجدل بجی اساس بریا 28 سبات انکو پیمانا دولما بخچه وکی قناغه که تبناف کرن بریاوی گلک مرحله چه بون مرحله یکی او بکو شر لکردستان زیده ببو تشارکی پر دجوار دمشیا د زندان دا به هزاران سیاستمدار و روشنبیر و نویسکار و روزنامه‌گر هبون دیسا گرتین آزادی گرتین سیاسی برخدانه که برفره گروا برچیبون حتی بر روژیا مرنه وده چو لسر ویه که برز عبدالله öcalan لسر ناوی حرکت کرد وکی مذاکره وان آنجی مسئول و برپرسیاری هفدیتنان رول گرد دوی پیواژوی دا انکوش 2013 حتی 2015 گلک هفدیتن چون هاتن چه بون هم جبو گروا ایمرالی هم جبو قاندیلی هم جبو ناوندن دنین که کرد و نونرین گلی کرد لیدجین وکی انجام آوان پیواژوی همویان پیمان یا دولما بخچه کد 28 سبات ده هاتبو اشکره کرن لها یعنی انجام اوی که چما پیوستی به پیمانه که به رنگی هاتیتن اف هفدیتن همو تاوی همو itirazı da xazin برز öcalan jî de facto anko gelek hela ve ne fermi de hat meşandın gelek hela da daxazin hareketa Kürt hareket azadiye daxazin برز öcalan yin kuj devleti hati kirin u devleti gavna aveti jehela iktidara AKP ve dağıtım manipüle kirin beravajı ji xelki ji gelê Tirkiye ra ji gelê Kurd ra dihat ragihandin her wekî yani ev pêvajoya ji hêla dewletê ve wekî pêvajoyekî tasfiye yan ku zayîfkirina hareketa azadiyê hareketa siyasî Kurd dihat meşandin lê ji hêla Brez Öcalan û hareketa azadiyê ve jî wekî fırseteke sedsalî ku cara ewle zihniyeta dewleta înkarê zihniyeta dewleta Kurda tune de hesibine duguheri yani Kürt muhatabı Kurdan nunerin gelê Kürt em bêjin rêberek gelê Kürt dihat muhatap dihat girtin ji bo vê yekê jî kanûn hatin pêşniyar kirin hûn zanin mesela kanûna
rêveçûna pêvajoya çareseriye li meclisê hat dengdan û hat qebûl. Belki Brestay bina Brezil calan dibêje di 30 salên dawî de zêdeyî 40,000 mirov jiyana xwe ji destan ji ber vî şerê ji ber vê pirsgirêka ku bi awayekî nayê çareserkirin lê ji bo ku bê çareserkirin dibe êdî rêbaz bên guhertin û lazim e ku bi siyaseta demokratîk pêvajoya demokratîk bê dest pêkirin. Yani ev müzakeretên protokol tên cekirî jî ji xwe di şertê nedemokratîk de tên cekirin. Yani ev jî bandor ser dikirin. Ji xwe berê ji çend caran agrbest hat îlan kirin lê dîsa jî alî agrbest hate xerar kirin. Dîsa jî dibe ısrar dike yani ev ısrar çima. Yani ısrar di pêkanîna firseta 100 salî de Kurdan cara ewil xas zihniyeta devletê ya înkarê, zihniyeta devletê ya dagirkeriyê, zihniyeta devletê ya em bêjin têkbirina gelê Kurd biguherin. Yani kodên yani bawer dike ku êdî pirsgirêk bi înkarê imhayê çareser nabe. Lazim e ku du alî girêdayî vê yekê tiştekê din jî yani ziman yani êdî siyaseta mirinê, siyaseta qirkirinê, siyaseta kuştinê, siyaseta qetliamê divê dawî bibe. Êdî divê pirsgirêka Kurd di alîbûna îsyan û înkarê de an jî îsyan û tepeserkirinê de ji wê denklemê derkeve. Ji wê dualitiyê derkeve rêbazê müzakere, rêbazê çareseriyê bê pêş vedirin. Yani îro em bêjin devlet em bêjin tevgera azadiyê wekî rêxistineke nezagonî dem jî Kurdan wekî terorîst îlan dikin lê gelê Kurd marûzî terora 90 salî 100 salî hatiye. Ev encamên vê yekê bi vê peymanê dixwast ji holê bê rakirin. Divê demekî rûpelek pêvajoyekê nû bê vekirin. Ev zaten starta vê em ku destpêka vê di Newroza 2013 da li Amedê hat eşkere kirin. Ew pir mihim bû. Lê pêvajoya din devletê dîsa kodên înkarê, kodên tasfiyeyê, şîfreyên têkbirina gelê Kurd neterkandin. Dîsa ji xwe re tasfiye, têkbirin, qetliam riya wê hilbijart. Ji ber Demek barî bir şey ser naveroka protokol yani dibêje siyaseta demokratîk, çareseriya demokratîk, hemalatiya azad dîsa ewlehî û dîsa makezagonek ku mafê hemû kesî, mafê hemû xwezê, mafê hemû rengan biparêzî. Yani demek ku mirov naveroka protokolê nere naverokekî ku ji alî her kesî tê qebûl kirin. Lê piştî demekî çima yani hûn din naverokê çawa bînin û çima pişt re hikûmet vêkê qebûl nakin. Naverok ew naverokê ye ku kesekî li Tirkiye faşîst jî nikare dengê xwe jêra derxe. Naverokekî makul e. Çünkü naverok du tişta esas digire. Yek demokratîkbûna Tirkiye yani komareke demokratîk li Tirkiye bê esas kirin. Komara yekparêst, komara yekreng, komara înkarker bi dawî bibe. Ev yek. Ya duye di nava gelên Tirkiye'de gelê Kurd jî bi nasname û bi heq û hukuk û navê xwe cih bigire. Cihê xwe yê bi şeref, cihê xwe yê bi hesyet di nava civakên li Tirkiye'de dijî bigire. Bi hebûna xwe. Yani bi hebûn û bi xwebûna xwe di nava civak û civata Tirkiye'de Kurd jî bibe xwedî rûmet, bibe xwedî hesyet. Na tiştê ku desthilatdariyan ji raydarên dewletê rihesiz kir çibû, evê pêvajoyê iktidara AKP ya ku dixwast hegemonya xwe ku serdestiya xwe li ser Tirkiye saz bike, qels kir. Çünkü cihê ku demokrasî pêş ve biçe, cihê ku feraseta demokratîk pêş ve biçe, dîktatörî, serdestî nikare xwe bicê bike. Ev tişt ji hêla AKP ve ji hêla Erdogan ve hat dîtin. Yani pêvajoyê ku Öcalan pirê vedibir, pêşî li desthilatdarî û despotiya wan ya ku plan dikir. Ev yek. Ya duye jî ew şîfreyên dewletê yên yekparêst, yên netewperest, yên nijadperest bi dawî dikir wê peymana dolma bixşeyî.
Yani بفکرن نونرین گلی کرد کی یک سروکی گلی کرد کی یک سروکین دو تاریخ گلی کرد یه هری بهش زندان دا مذاکره پیکتینه دنجام مذاکره دا نونرین گلی کرد نونرین دموکراسی هزین ترکیه کتنا و هدف دا جدی گیرن ین که جبلی کرداجی ل قصر dolma bahçeyi peymane ki icraya geçtiraş kiratken. Devlet klasik, aklı klasik ki AKP'ci teslim gir, dit ku tariha Türkiye ya not salide eveki nuye yani demek ki nuye, çağı ki nuye yani ev komara yek pares embejin bingawe دیوارن و ستونه و درزن جوی کی rahatsız bun, aciz bun. Jber ve jihama billas Erdoğan derket peşberi çapemeniye go em Masinasna. em vitişti em vi peymane nasnaken yek ya diyor jihayimiz vitiştinine yani esas ev aklı faşist aklı yekperest aklı ku inkara Kürt بدومینه او عقل بو یکو اردوغان دا خبردان بله ارجعی مثلا بری کو اف پروتکل دیم ذکرن سه سالان پیواژوی پیشکن و دوی پیواژوی برزیل سر پیشنیار برزیل جلان هاتن مروبن عاقل حقنا بکرن لحفت حریمان لیکولی کرن زناوا گل نوا سازیان نوا جواکی گرن و پشتی نرنه گل هاتن گرتن شون ده اف پیواژو هات دست بکرن شواد راپورن هاتا جهاد گوتن کوش سدی هشته gel açtı çaresine demokratik duhazı. Ve temo gel işte hashte bit işte duhazı yani bir protokolü duhazı. Ve hükümet çok asi duhazı gel beklediğini, acı çok asi bir gori xatet biri. Devlet Türkiye, nunerin devlet Türkiye tüccarı daxazın gel Türkiye berçavana girdi. Her tim civaka Türkiye vekil gori deslatari o gori oligarkek yani komek grubeki deslattar عقلکی دستلاتار یک کور هر تم دولت برای و بریاو گل جوکی کریه که پس خاستی برای و ببنو بمشینه. لیج 2013 2015 اگر به بیراوه همو رای گشتیا ترکیه رای دموکراتیکیا ترکیه گوهی ویل سر امرالیه گوهی ویل سر بزر جلان بو گوهی ویل سر پیامو داخویانین که حرکت آزادی کرد و هدف و جیمرالیه بیبو جبروت ویتشتی هگمونیا اردوغان هجاند هگمونیا و چی بو ایرو işte şirkatiye و Bahçeli çekiriye خیال 2023 dike komareke nu به peşengi Erdoğan saz bike şunu Atatürk Erdoğan tanzmi bike biji bike o sistemeke nu ya inkare sat saldıcı ريفا بقى يعني 1923 حتى 2023 2023 حتى ام بيجن ايدي صف صالدن ديسا كرت بين اسنامه بين avdın ديسا هزين ديمقراسي بين تپسر kirin esas naha amadekariya komareke nuya despotik te kirin zaten kanunun ve زمینه و یکو به بریارنامه روش آورته یکو کفری و داتینه هرچند نبی روش آورته تو نبیجی روش آورته پراتیکه یعنی به قانوننامه این روش آورته ترکیه نهاته برده برن yani جبوه که اف همو حاضری yani آماده کاری 2023 نه 2015 da dama peymana dolma bakçayı hat ilan kirin jiraya giştira liber kameraya be avay ki zindi ev aklı devleti iro plan dikir işte Türkiye ki vaki iro on dibine kri kuştun tapasar kirin gertin binçaf kirin mirin bi ciranan ra şer bi karkeran ra embejin şer u khizani yani komara demokratik devleteke demokratik tercih ne kirin ki dolma bakçe ev dixast انها gelku ev protokol teketen meriyete ve roşa Türkiye ilo çubana
O yani buxar çani buxar çibir. Ve Ev helvesta protokol eğer ketaba meriyeti ve Erdoğan beguman eğer samimi ba ki ne samimi bu edemi ve nave xad tariha Türkiye'de ve ki lehengeki ko perskerika Türkiye'ye her imazın perskerika ko çareser kiri o be Kurd bu Kurdan Türkiye mazın kiri ketaba tarihi Brez Öcalan ve ki yani çava Mandela jibo Afrika'ya çiye ve معناه که واقعی که خوی وسا هبویاش بو گلی کرد و روشلاتا ناویم گلین ترکیه و ترکیه به سوریه را ندناوا شر و پرچونان دابا و روژاوا داگیر نکربا و ایرشی باشور نکربان و هم بیجن ایرشی ارمنستان نکربا به دست آذربایجانه و ترکیه نه خزان و فقیری و بلنگازی افغاز کور نبویا و akla ki faşist ye ve ki MHP liser kar ne bu ya o herkes teslim ne girdi ba ve hezin demokrasiyen Türkiye kurt kuban le yeko dakhastın despotizmi desalatariye ki rıj ya hışk peş ve jibin ve de nava rupelin tarihi da ve ki yen khayem bere tek çoban wında buban o helveş ya. dibena bered yani ve deme HDP na benkarî kir. Gel ku HDP na benkarî kir û du alî yek jî aliyê Brez Öcalan û PKK alî ne jî hikûmeta AKP û sernavê devletê wan temsil dikir. Lê em dîyî ku ên wan herî zêde tê cezakirin parlamenterên HDP û HDP bixweyê. Yani dibir de çima zêdetir navbênkar tên tawanbar kirin, an jî cezakirin û çima aliyê ku berpirsiyar û muxatab tu hesab jî naypirsin. Yani yeko hesabı divir de bide ev kesin yeko ev pevajı xirab kiri bu ye sebebi rejandan Afgaz xwînê, Afgaz êşê, Afgaz janê. Ev yek divê tiş baş besanî. Türkiye tiştekê din kir di tarîxê de tu carî nahatiye dîtin ku qasidên aştiyê an jî navbênkarên ku ji bo dawîkirina şerrekê ji bo aştiyê dixebitin bên cezakirin. Türkiye ev yek pêkanî. Niha İdris Baluken ji ber vê yekî di hundir de ye. Sirri Süreyya ji bo vê yekî hate binçavkirin û girtin. Rayedarê din yên HDP Demirtaş û hevserokê din fikenî Yüksekdağ û hemû hevalên din yên me yên HDP ji ber va karûbarê xwe di hundir de ne. Ev di tarîxa mirovahiyê de şermeke mezin e. Yani şer çêdibin li hevkirin pêk nayê şer gur dibe lê tu carî qasit ku navbênkarên aştiyê nayên cezakirin, nayên darizandin û nayên girtin. Türkiye rejima Erdoğan û AKP ev yek pêkanî. Ji hêla xwe ve xwe xistin garantiye Brez Öcalan xistin bin tecrîtekê giran yên ku navbênkarî jî kir yeko suçlar kirin bi heman karûbarî. Îro doza Kobaniyê, doza girtinê ya HDP bi van îddiayê navbênkariyê tijî. Yani rezaletekê hukukî ye esas. Ji bo vê ki ev zihniyetekê ku pîvanên exlaqî, pîvanên însanî, pîvanên siyasî nas nake, hemû ya bin pê dike. Lê ez dîsa jî bêjim çi dibe bila bibe tabii ki Kurd li ber xwe didin wê Kurd ji doza xwe paş vegav navên lê çi dibe bila bibe ne Erdoğan û îro piştî Erdoğan kî bê kî biçe dawiya pirsgirêka Kurd ancak bi wê rêbazê bê çareserkirin ya ku Brez Öcalan hîmê wê danî. An ku peymana Dolmabahçeyê ku behsa makezagoneke demokratîk dike, behsa pêşîlêvekirina siyaseta demokratîk dike, behsa pêşîvekirina û garantîkirina xwebûna milletan netewan nasnameyan dike. Bi vê hêlê em bawer dikin dawiya Türkiye wê bê ser xeta Dolmabahçeyê ev fikra me ya HDP ye. Yani dawiya bikarin bêjin. Êdî gel jî dizane ku ev pêvajoyê tê keta meriyetê êdî Türkiye bi ser biketa, gelê Türkiye bi ser biketa, aştî demokrasiyê bi ser biketa û ji bona wê jî gel jî dîsal piştî vê pêvajoyê ne wisa?
Yani AKP ji ber ku hegemoniya çapemeniye ya propaganda ya qirêj hemû bi dest xwe de digire ev heqîqet bêguman têra xwe me ji Tirkiye re nikarî bêjin. Lê heqîqeta peymana Dolmabahçeyê, heqîqeta danûstandinên İmralı'yê divê ji raya giştiya Tirkiye re bên eşkere kirin û zêdetir bên vegotin ji bo ku ew heqîqet bêzanîn. Çimkî hikûmeta AKP û MHP dixwaze wî wekî nehatî jî wekî pêk nehatî bihesibîne. Yani wekî demekî xelekekî winda digirin dest divê hem raya giştiya Kurd gelê Kurd hem raya giştiya demokratîk ya Tirkiye hem jî çapemeniya azad vê heqîqetê tabii bêguman HDP jî vê heqîqetê ji gelê Tirkiye re gelê Kurd ji gelê cîhanê re baş vebêje. Ew peyman hegel ser kar ba Tirkiye îro nedbû girtîgeheka vekirî nedbû cîranên Tirkiye re şer û pevçûn nedbû Kurdistan nedbû gola xwînê bi şer û pevçûna Tirkiye jî bi va qrîzên ku her roj civakê dirizîne dewletê dirizîne rûbirû ne. Pirsa me dawî niha pêvajiyek çi war pêşiya Tirkiyeyê. Yani me 3 salên pêvajoya çareseriya demokratîk jî dît û piştî ku hikûmeta AKP pêvajoya xera kir û şondê êdî em dibînin ku şerekê dijwar ji dest pê kirî, talankirin û wêrankirin xizanî û cîhanî ziman. Niha her gelê Tirkiye her du alî jî dîtin, her pêvajoya jî dîtin. Niha pêvajiyek çi war li pêşiya gel û pêşiya Tirkiye. Pêvajiyekî elbette dijwar e fakat ez vekirî bêjim yanî niha li Tirkiye desthilatdarî ji ber polîtikayê xwe yên qirkirin û nedemokratîk, polîtikayên xwe yên zabt û raptkirina civakê, polîtikayên xwe yên dijminahiya gelê Kurd û neyartiya cîrana di qrîzekî Kurd ye. Krîza aborî aslında encamên polîtikayên şer. Yani genç bir ekibiydi. Polîtikayên şer Belli. bûyne sebeb ku niha AKP bixetime. Muhalefeta ku Tirkiye li pêşberî AKP fikr û remana pêşvet be hîn jî negeştiye wê merhelê ku wê heqîqeta çareserkirina pirsgirêka Kurd esas çareserkirina gelek pirsgirêkên Tirkiye hêj di wê ferxê de nîne. Ji ber wê yekê niha pêvajoya Tirkiye bi hêzên demokrasiyê, bi hêza gelê Kurd, bi karker, bi jinan, bi ciwanan jêbijêrkekan ku terciheke xurt ya alternatîv pêş ve biçe wê desthilatdarî jî ji holê rabe wê gel qezanç bikin niha hîvî ew e ku tekoşîn bê xurtkirin hesab ji vê desthilatdariya nedemokratîk bêpirsîn muhalefeta nezan jî ya ku dîsa dixwaze kodên dewletên berên fermî bi cih bike dîsa bê serxeteke demokratîk ji bo van hemûyan tekoşîn lazim. Evet. Yani wekî bank ji bo ku ev dîsa çareserî demokrasî û wekevî û aştîtekê bi medyatê edalet pêş bikeve û ev protokol gorî xalên protokolê jiyanek pêş bikeve banka we ji hêsên demokratîk partiyên siyasî rexsên civakî çi? Çend gotina? Banka me em bilind kin tekoşînê em demokrasî biloga demokrasî ittifaka demokrasî xurt bikin li Tirkiye. Gelê Kurd yekîtiya xwe pêk bîne û tevlî dostên xwe yên li Tirkiye bibe ji bo ku yekîtiyeke xurt navbera gelê Tirkiyeyên ku alîgirên demokrasiyê ne gelê Kurd a pêk bê. Ji bo vê yekê heştê adarê 21 adarê roja Newrozê girîng e. Tê zanîn ew roja pêvajoya mutabaqata Dolmabahçeyê pêş ve birî bi Newroza 2013 dest pê kirbû. Em Newroza 2022 bikin vesîle ji bo destpêkeke nû ya xurttir. Gelek spas. Spas. Belediye Başkanı Heca, siyasetmedar û parlamenterê HDP Birêz Tayyip Temel têkildar pêvajoya protokola Dolmabahçeyê nirxandinên girîng kirin. Min geştin dawiya bername xwe gelek spas. Ji bîr nekin bibin abonê xwebûnê û xwebûnê jî bişopînin. Em min geştin dawiya bername xwe heta carekê bimînin nava xêr û xweşiyê de dema xweş.